Temaşevanê jan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyon ya vê heftê de çendîn raporta binî pêş we. Bînerên hêja dem baş û em ê îro bi taziya Bush dest pê bikin. Termê Serokê berê Amerîka George HW Bush piştî merasîmên taybet li Washington vedigere wîlayeta Texas û biryare li wir bê veşartin. Bi hezaran kes wê êvara Çarşemê li Washingtona paytext amade bin da rêza xwe nîşan bidin. Darbesta Serokê 41ê yê Amerîka George Herbert Walker Bush bi alaya niştimanî li naverasta hola Rotunda ya Kongresê Amerîka pêçabû. Serokê Amerîka Donald Trump xanima yekê Melania Trump digel hezaran Amerîkiyan beşdarî li şîniya Serokê berê yê Amerîka kirin. Rêwresmên pêş veşartina termê Bushê bab pir bi hurmet birêve çûn. Malbata wî bi taybet kurê wî Serokê berê George W. Bush bi xemgîniyeka mezin pêşwazî li darbesta bavê xwe kir. Piştî teqandina 21 gulên topan û derbaskirina termê wî bo nav avahiya Kongresî behiya bi emirtirîn Serokê berê yê Amerîka dest pê kir. Cêgirê Serokê Amerîka Mike Pence di gotarekê de got ew her dem wê di nav dilê Amerîkiyan de bimîne. Ew nimûneke bibîte çavkaniya hêviyên berdewam, kar û xizmeta wî bi dirêjahiya jiyana wî dê heta hetayê li cîhanê û Amerîka bimîne. Serokê 41ê Amerîka li roja Înê û ciya 94 saliyê de li bajarê Houston koça dawiyê kir. Ew firokevan bû li demê şerê duwê yê cîhanê û piştî bû balyozê Amerîka li Neteweyên Yekgirtî postê Serokê Ajansa Agehiyên Amerîka CIA wergirtibû. Ew ê serkeftin di hilbijartinên Serokatiya Amerîka li sala 1989 beramber Ronald Reaganî înat. Li serdemê serokatiya wî guherînên mezin di cîhanê de çêbûn, ji herifandina dîwarê Berlin bo hilweşandina komûnîzmê li Rojhilata Ewropa. Û digel Serokê berê yê Yeketiya Sovyet Mikhail Gorbaçov rêkeftina hevkariya stratejî îmza kirin ku nîşan bû bû bi dawî hatina şerê sar di navbera Rojhilat û Rojava. Û li dema leşkerê Iraqê li sala 1990 hêriş bi ser Kuwêtê kirî û dagîr kir, Bushê bab hevpeymaniyeka nêvnetewî pêkînan bo derkirina Iraqê ji Kuwêtê. Wezîrê Derveyê berê Amerîka Colin Powell dibêjitin ew ê gelek hewl da rêgiriyê li şerî bike. Wî dizanî şer çi ye û dizanî ku di encama şer de wê qurbanî ji her du aliyan hebin. Ji ber wê yekê wî nedixwest şer bibe. Wî û James Baker her tişt kir da ku Iraqê qayil bikin ji Kuwêtê derkeve. Li Kuwêtê rêzgirtineka taybet bo Bush hate kirin. Wêneyên wî digel alayên Amerîka û Kuwêtê li ser binavûdengtirîn tawerên wî welatî hatine nimayişkirin. Lê karvedan li paytextê Iraqê Bexda cida bû. Ebdulresul Mehsin welatiyê Iraqî dibêjitin şerê Iraqê xaleka reş e di dîroka Bush de. Helbet dîrok bi pîrozî û rêzgirtin li Bushê bab nanêrî. Ji ber ku hêrişa Iraqê ew xaleka reş e li eniya wî çunku zêdegavî bû bû ser miletekê aştîxwaz. Li sala 1992 Serokê berê yê Amerîka Bill Clinton serkeftin bi ser Bushî înat û li dîv dest ji siyasetê berda û vegera bû mala xwe li wîlayeta Texas. Piştî 8 salan careka dî di meydana siyasetê de derket û beşdarî li banga hilbijartina kurê xwe George W. Bush kir. Lê her tem ew ê di nav xelkê de cih digirt û bi taybet li ser çalakiyên wî yên xêrxwazî xelatê azadiya Amerîka ji aliyê Serokê berê yê Amerîka Barack Obama wergirt. Biryare îro çarşembê darbesta Serok Bushê bab ji Kongresî berew Katedraliya Niştimaniya Amerîka li Washington bête veguhastin ji berî rêwresmên dawiyê bo veşartina wî li roja pêşembê li wîlayeta Texas. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Dozgerê taybet yê Amerîkî Robert Mueller pêşniyar kir ku rawêjkarê ewlekariyê berê Michael Flynn ji bo zîndanê nayê cizakirin. Mueller ve demek dirêj e lêpirsînên di derbarê rola Rûsya di hilbijartina Amerîka de birêve dibe û di van lêpirsînan de navê Michael Flynn jî derbas dibe. Bi taybetî hevdîtina wî ya li gel balyozê Rûsî li Amerîka bûyî sedema nîqaşan û doz di derbarê wî de hatibû vekirin. Hat diyarkirin ku Flynn ji bo alîkariya wî ya di derbarê lêpirsînan de bi cizayê zîndanê nayê cizakirin. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo di kombûna NATO ya li Brukselê got ku Amerîka wê xwe ji rêkeftina bi salan ya navokî bikişîne eger Rûsya zêdegaviyên xwe ranewistîne. Di kombûnê de wî her wiha bang li Rûsya kir ku çendîn gemîvanên Ukranî berdin. Zanyariyên zêdetir di vê raportê de. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo ev daxuyaniya li ser Rûsya da piştî kombûna NATO ya wezîrên derve li Bruksel. Îro Amerîka radigihîne ku Rûsya peymana bi wan re dirandiye li gorî materyalên din destê wan de û em ê di nava 60 rojan de girbestiya xwe bi wan rawestînin ger Rûsya venegere hemû bendên girbestiyê. Em van gavan davêjin ji ber hin sedeman. Ya yekê ji ber xebata Rûsya di lerzandina ewlehiya niştimaniya Amerîka de ye û hevalbend û alîgirên wê ye. Rûsya red dike ku wê peymana navokiya girîng binpê kiriye. Lê Sekreterê Giştî yê NATO Jens Stoltenberg got ku ew bi mûşekên nû yên Rûsî gelek xembar in. Wî bang li Moskoyê kir ku pêbendbûna bi peymana INF misoger bike. Pompeo jî roja Sêşemê li Brukselê gotibû ku sîstema navnetewî ya piştî Şerê Cîhanî yê Duyê em têk birin û hûn têk birin. Wî taybetî kêmahiyên Neteweyên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropa rexne kiribû. When treaties are broken, the violators must be confronted. Di dema ku peyman tê şikenandin, divê yên sûcdar bên tawanbarkirin û divê ku ew bê çakkirin yan jî ji hev bikeve. Girêdana bi gotinan tiştekî girîng e. Hikûmeta me bi rêka yasayan girbesteyên ku kevn bûne radiwestîne yan jî ji nû ve guftugoyan li ser wan dike û hin girêdanên navnetewî yên ku ne di berjewendiya Amerîka yan jî alîgirên wê de ye. Demê pirs li ser êrîşên Rûsya bi ser gemiyên Ukranî li Derya Asos nêzîk Kraymiya ku di encamê de gemîvan hatin girtin, Pompeo got ku bêguman kiryarên Rûsya neqanûnî bûn. Em bihêvî ne ku Rûsî ew gemîvanên li ba xwe girtine vegerînin û bi lez û em ê bi asanî bersiva xwe bidin ku ew tiştê bûye bi asanî nayê qebûlkirin. Serokê Amerîka Donald Trump êrîşa bi ser gemîvanan kir egera hilweşandina kombûna digel Serokê Rûsya Vladimir Putin ya hefteya borî li Arjentîna. Kuştina rojnamevan Kaşıkçı hîn babetek sereke di rojeva cîhanê de ye û vê bûyerê du alî li Amerîka aniye holê. Aliyek giringiyê dide têkiliyên Erebîstana Siûdî û Amerîka ji ber vê yekê naxwazin têkiliyan xirab bike û aliyê dî jî dixwazin hin encamên vê kuştinê hebe. Dayrektora CIA brîfingek berfireh di derbarê kuştina rojnamevan Cemal Kaşıkçı de da Komîteya Rêveberên Senatoran. Kuştina Kaşıkçı hîn benda gelek bersivan e û gorî CIA îhtîmalek mezin kuştina Kaşıkçı bi biryara Muhammed Bin Selman hatiye pêkanîn. Bi nêrîna min dem hatiye ku em nîşaneyek bihêz nîşa hevalbendê xwe Erebistana Siûdî bikin ku kiryarên wan nirxên Amerîka binpê dike. Ez ne piştrast im niha û ez nikarim raporta CIA red bikim. Bi nerîna min ev kuştina han bê fermana Mihemed bin Selman nabe. Di dawiya dawî de ez gihîştime wê baweriyê ku têkeliyên me li gel Erebistana Siûdî wek berê divê bi rê ve neçin. Gorî rojname Wall Street Journal di raporteya CIA de 11 nivîs di derbarê vê kuştinê de di navbera Muhammed bin Selman û rawêjkarê wî de derbas dibe. Qesra Spî dijî 18 kesan ku di vê kuştinê de cih girtî ciza ragihandîbû. Qasî ku raporteyên CIA dibêje rola Muhammed bin Selman di vê kuştinê de heye, Serokê Amerîka Trump wisa nêzî vê yekê nabe û ew kabîneya wî balê dikişîne li ser giringiya têkiliyên her du aliyan. Hûn dizanin Erebistana Siûdî hevalbendeka me ya gelek giring e. Gelek kar û qazancên aborî gihandine me. Rastiyeka tund û nexweş li cîhanê heye. Taybet li Rojhilata Navîn berjewendiyên giring ên Amerîka hene. Gerek e em biparêzîn da gelê Amerîka bi ewlehî bihêlîn. Qasî ku aliyê Tirkiye hin dengên hatî tomarkirin daye îstîxbarata Amerîka, nîzîkbûna rawêjkarê Trump ji bo van tomaran gelek şok bû û wisa xuya dike ku va tomaran bala John Bolton nekêşaye û bersiva vê yekê di derbarê vê yekê de ji ew ê ku ew nizane Erebî. Vê kuştinê ve demek dirêj bandorekî berfireh li ser siyaseta Amerîka aniye holê û nêrînên du aliya jî gelek jêk dûr in. Aliyê Trump giringiyê dide têkiliyên li gel Erebîstana Siûdî re. Lê belê aliyên din jî diyar dike ku ev kiryarên Erebîstana Siûdî nirxên Amerîka binpê dike û divê encamên vê kuştinê jî hebin. Gorî raportên nûçeyan di destê CIA de hin nîşan hene ku peywendî di navbera vê kuştinê û rêveberiya Erebistana Siûdî de heye. Em di dema bersivdanê de ne. Ji ber vê yekê divê em hemû agahiyan bistînîn. Desthilatdariya Erebîstana Siûdî dibêje Muhammed Bîn Selman tu agahî di derbarê biryara vê kuştinê de tune ye û wisa xuya dike ku ev kuştina he yê demek dirêj rojeva cîhanê mijûl bike. Enstîtuya Rojhilata Navîn li Washington konferansa xwe ya salane li dar xist û îsal ronî dan li ser pirsgirêkên Tirkiyê û her wisa pirsgirêka wê di gel Kurdên Sûriyê. Hevkarê me Salih Demîcer li wir bû û ev raporte amade kiriye. Pêwendiyên Tirkiyê li ser asta herêmî û navnetewî di van demên dawî de rastî hin dijwariyan hatine. Ji nêzîkbûna wê ya li şerê navxweyî yê Sûriyê û pêwendiyên li gel welatên Ereb ta pirsgirêka koçberan li gel Ewropa û nakokiyên wê yên bi Amerîka re. Rêvebira Navenda Tirkî ya Lêkolînan li Peymangeha Rojhilata Navîn Gunol Tol di panelekê de li Washingtona paytext dibêje caran ne wiha bû. Berî xwepêşandanên welatên Ereb, Tirkiye hêza nerm bû li herêmê. Ew ji aliyê xelkê ve dihate hezkirin û wê pêwendiyên baş li gel rejîmên Ereb hebûn. Wê navberî di nakokiyên herêmî de dikir û rola akp û Ahmet Davutoglu di vê derbarê de berçav bû. Lê niha bi temamî çîrokeke din e. Êdî kes Tirkiye wek hêzeke nerm li herêmê nabîne. Destêwerdana wê ya leşkerî li Sûriyê, hebûna leşkerên wê li Iraqê, bingeha wê li Qeterê û îmzekirina pêwendiyên vê dawiyê li gel Quweytê. Destêwerdana wê ya leşkerî êdî diyar e. Rola kesayetiya Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan di vê guhertinê de û di qonaxa berî wê de jî diyar bû, li gor lêkolerê karûbarê navnetewî Grîgorî Gous. Wî xwe wek serkirde dît. Piştî destpêkirina Bihara Erebî û hêzên ku çav li rê bûn li Rojhilata Navîn serdest bin, lê pêvajoyên li Misrê, Tûnis, her wiha Sûriyê, hişt ku mihal be ji bo Erdogan wan planên xwe li ser erdî bi cih bike. Ji ber ku ew hate naskirin bi peywendiyên xwe yên nêzîk li gel Tevgera Biraderên Misilman. Kurdên Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokrat yeke ji wan mijarên ku bûne sedema rakêşan û nakokiyan di navbera Tirkiye û Amerîka de li herêmê. Tirkiye wan terorîst bi nav dike û Amerîka wan hevalbend dibîne. Lê rawêjkarê Wezareta Derve ya Amerîka ji bo Sûriyê Richard Audson bawer e ku Tirkiye û Amerîka dikarin bigihin encameke baş ji bo hemî aliyan. YPG hêza herî çalakdar e li ser erdê di şerê dijî DAIŞ'ê de. Wan berjewendiyeke hevbeş li gel koalîsyona navnetewî heye ku dixwaze DAIŞ'ê têk bibe. Ji aliyê Amerîka ve em dibînin pêwîst e ku piştgiriya vê grûpê bibe li dijî DAIŞ'ê. Ji aliyê Tirkiye ve Ew wekû beşekî ji PKK'ê tê dîtin. Ji bo dîtina çareseriyê divê em nerîna Amerîka jî tê bigihên û ya Tirkî jî tê bigihên û bingeheke hevbeşê di navbera her du nerînan de bibînin. Helwest û pêwendiyên Tirkiyê li gel Yekîtiya Ewropî biwarekî din e ku çavdêr dibijin pêwîst e ew bête serrastkirin. Endamê Perlemana Ewropî Arne Litz balê dikişîne ser pêwîstiya dirêjkirina destê alîkariyê ji bo Tirkiyê. Almanya û Ewropa hevkarên mezin in ji bo Tirkiyê û di berjwendiya me her du aliyan de ye ku em pêwendiyên xwe biparêzin û nehêlin Erdogan wan xerab bike. Pirsa demokrasiyê li Tirkiyê her diçe girantir dibe. Welatiyên Ewropî di girtîgehên Tirkiyê de ne, ne tenê ew, rojnamevanên Tirk, leşker, Kurd û siyasetmedar di zîndanan de ne. Tirkiye pêwîstî bi piştgiriyê heye û divê em jî şerm nekin ku hin tiştan li ser maseyê danin. Li gel nakokiyên Tirkiyê li gel Ewropa û Amerîka û hin welatên herêmê û herwiha krîza navxweyî ya Tirkiyê, ew dimîne lîstikvaneke girîng û çavdêr pêşbîniya wê yekê dikin ku çareserî li ser maseyan bêne danîn. Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Piştî Tirkiye û grûbên piştgiriya xwe ji Tirkiye sîne li Efrînê cih bûyî bi hezaran kesan cih warê xwe berdan û ji wê herêmê derketin û gorî Navenda Stratejiya Rojava niha demografiya Efrînê jî tê guhurtin. Agahiyên berfirehtir di vê raportê de ye. Di bin navnîşana qirkirina nejadî û guhertina demografîk li Efrînê panêleke li Amûdê li ser dirêjahiya sê rojan hat lidarxistin. Roja şêşemê jî bi dawî hat. Beşdarên panêlê ji gelek welatan beşdar bûbûn, mîna Christopher Shaw, profesorê The University of British Columbia û David Phillips, şêwremendê berê di têkiliyên derve ya Wezareta Derve ya Amerîka de. Her wisa hejmareke mezin ji lêkolînerên Iraq, Sûrî, Misrê û her wisa hejmarek ji lêkolîner û mafnasên Herêma Kurdî li Sûriyeyê beşdarî panelê bûbûn. Panel ji aliyê Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk, NRLS, hatibû organîzekirin. Bernameya me ya komcivînê sê roja bûn. Roja yekem hatibû eyarkirin maseya siyasî û maseya leşkerî bû. Lê ji ber maseya siyasî demê wê pir dirêj bû, mudaxile tê de pir hatin kirin, nirxandin zêde dewlemend bûn. Em neçar man maseya leşkerî bikin roja duyem. Îro sê mase wê werin pêşkêşkirin, maseya leşkerî, maseya çandî dîrokî û maseya aborî. Roja siyem jî wê maseya hiqûqî be. Danê piştî nîvro jî wê maseyeke vekirî be. Ji her maseyekê endamek were hilbijartin wê ciyê xwe di wê maseyê de bigire. Em jê re dibîn maseya çareserî. Wê nêrîn pêşniyarên xwe bêjin da ku bigihîjin çareseriyekê, komîteyeke şopandinê derxînin ji bo vê ser vê mijarê bisekinin. Yek ji armancên komcivînê ku pêşniyarên mêvanan bigirin û ji aliyê navnetewî re ragihînin. Li gorî NRLS'ê ku nêzîkî 40 lokolînên berfireh cûr bi cûr dor Efrînê hatine amadekirin wê ji aliyê beşdaran ve werin xwendin. Hemû lêkolîn li ser mijara guhertina demografîk û qirkirina nijadî hatine amadekirin. Ev hemû lêkolîn dê wê bibin belge ji bo dezgehên navneteweyî werin pêşkêşkirin. Ji vaya divê bê naskirin. Armanc ji vê va ye, du rojan sê rojan ji astê navnetewî nas bikin ku çi cerîmet bûne, çi xerabî bûne, çi pîsî bûne li Efrînê bûne û heta niha jî hîn berdewam dike. Armanc ji vê panelê va ye. Nerîn û şiroveyên cuda ser pirsa qirkirinê hatin pêşkêşkirin ji aliyê mêvanan ve, bi taybetî yên ku ji derve hatine. Profesor Christopher Shaw ji zanîngeha The University of British Columbia ji Dengê Amerîka re got ku wê yekê Adarê konferanseke li Washingtonê heye li dor Efrînê. Ev pênal dê hemû belgeyên wê ê ku hatine pêşkêşkirin wê di konferansa pêşbîn de werin pêşkêşkirin jî. Dê me konferansekî êkrojî li meha Adarê li Washington hebe û em ê wê delîveyê bi kar bînin da nîşa bidin ka çi li Efrînê rû daye. Çiku Emrîkî nizanin çi bûye. Em ê raya giştî pitir agahdar bikin. Di rêka medyaya Emrîkî de wî demî ew nikarin piştguh bêxin. Çunku endamên kongresê wê amade bin. Heta bizanin ka bi duristî çi çêdibe. Bi rêka agahdarkirina raya giştî ya Amerîka û ya nêvneteweyî ji navendê desthilatê, em ê bikaribin raya giştî ya Emrîkî biguherin û eger Emrîkî wê daxwazê bikin, ev e hikûmeta Amerîka wê karekî bike. Navenda Rojava a Lêkolînên Stratejîk NRLS'ê di riya vê komcivînê de xweste ku kiryarên dewleta Tirkiyeyê derheqê Efrînê de ji bo civaka navnetewî eşkere bike. Hêjayê gotinê ye ku çalakiyên cûrbicûr jî li kêleka pênalê hebûn. Belgefilmeke bi navê Qêrîna Efrînê hate pêşkêşkirin û her wisa pêşîngeha tablo û wêneyan jî hebû. Zana Umer, Dengê Emerîka, Amûdê. Peyamnêrê Dengê Amerîka li Mûsil Kawa Umer serdana kampa Hesan Şam kiriye ku ji mereka bilind ya xelkê Mûsil lê hene. Ew didin zanîn ku ew dixwazin vegerin malên xwe, lê xaniyên wan di şerê DAIŞ de wêran bûne. Piştî azadkirina Mûsilê û deverên derdorên wê gelek xelk aware bûyne kempan ji ber çend egerekan. Beşekê wan malên wa kavil bûyne û çi dahat nîne lewma neçar in nevegerine ser mal û halên xwe û beşekê din ji ber tirsa tolvekirinê û kêşên komelayetî neçar in nevegerine malên xwe. Kempa Hesen Şam ku dikevîte bakurê rojhelatê deşta Mosilê bi giştî awarên evê kempê xelkê Mosilê û derdorên wê ne. Em ji aliyê çepê bajarê Mûsilê hatîne. Ew xaniyê me tê de jiyan dikir ji aliyê firokan ve hatiye bombebarankirin. Lewma em hatîne vê kempê da ku jiyana xwe biborînîn. Ev e mawey pênc heyvan e. Ez ji Şengalê hatîme. Kêşa Şengalê hemî siyasetmedar û xelk dizanin çawa ye. Ji layekî kêşa Êzidiyan û ji layê dî kavilkirinên DAIŞ'ê kirî. Noke eger em vegerin bo Şengalê, ji ber wê gumana di navbera me û Êzidiyan de dê kêşê dirûst bin, ji ber vê çendê em navegerîn. Her kesê halê wî xweş bît vegeriyaye û her kesê mûçek hebît û bikarît xwe xwedan ketin vegeriyaye. Noke eger min mûçek heba ez da vegerim û bi xwe karekî kem. Belê ji yê bê mûçe re gelek bi zehmet e. Şehd Şemmerî deyka çar zaroyan e û mêrê wê di şerê DAIŞ de hatiye kuştin. Xelka nahya Rebîe ye û xaniyê wê kavil bûye. Lewma dibêjît, jiyan li bin xîvetê gelek xweştir e ji nahiya Rebî'e. Min çi cih nînin ez vegerim. Mala min li Mûsilê bû hatiye teqandin. Min tiştek nîne, tenê ev çar zaroke min hene. Min digel xwe înayne û ez hatîme vê kempê. Piraniya awarên niha li kempan xelkê derdorên Mûsilê ne wekû Şengal û Beac û Rebîe û Şirgat û Geyara. Ji ber ku ev devere gelek hatine wêrankirin, her wesa delîvên karî gelek kêm in li evan deveran. Lewma xelk neçar bûyne careka dî aware bibine kempa. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mûsil. Cigêrê Serokwezîrê Tirkiyê yê berê Abdullatîf Şener di hevpeyvîna xwe li gel Dengê Amerîka re behsa hilbijartinên şaredariyê Tirkiye dike. Abdullatîf Şener niha di parlamentoyê de ya Tirkiyê de wek endam parlamenê CHP'ê karê xwe birêve dibe. Li Tirkiyê amadebûna hilbijartinên şaredariyê bi dijwarî didome. Di vê hilbijartinê de serketina desthilatiyê an jî opozisyonê wê bê çi wateyê? Bersiva vê pirsê û rewşa dawî me ji damezrînerên akp û Wezîrê Maliyeyê yê berê Abdullatîf Şener pirsî. Abdullatîf Şener piştî demekê ji AKP'ê veqetiyabû û Partiya Tirkiyê damezrandibû, ana jî parlamenterên CHP'ê ye. Şener demekê navekî gelek nêzîkî Recep Tayyîp Erdogan bû û dibêje heke Erdogan vê hilbijartinê de winda bike dê efsane êdî têk biçe. 31 Mart 2019 günü. Roja 31 Adara 2019 hilbijartinên Rêveberiya Şaredariyê wê bên çêkirin. Li her derê Tirkiyeyê serokên şaredariyan dê bên diyarkirin. Di vê hilbijartinê de hemû bala partiyan li ser bajarên mezin in. Di serî de Enqere, Estenbol û Ezmirê. Estenbol gelkê giring e. Heke li Estenbolê Partiya Geşepêdan û Dadê anku Partiya Erdogan winda bike, ew dem efsûneya Erdogan ya ku hilbijartina winda nake dê têk biçe. Êdî image û fîgera ku hilbijartina winda nake ya Erdogan wê derkeve pêş. Di encamek wisa de dê hemû hilbijartinên pêşiya me ev hest wê bê hilbirîn. Ji bo vê Erdogan naxwaze ku vê hilbijartinê winda bike. Abdullatîf Şener hdp wek partiyeka kilît dibîne. Dibêje heke endamên CHP ji HDP'ê deng negre dê hilbijartinê winda bike. Eğer diğer partilerden özellikle. Heke CHP li Estenbolê gava endamên xwe diyar dike û ev endam jî ji partiyên din serî de jî ji endamên HDP'ê deng negire ew dem dê hilbijartinên rastewrast winda bike. Li Enqerê dengên HDP'ê zêde nînin lê dîsan giring in. Di heman demî de li Enqerê dengên neteweperwer û mihafizkaran jî xwedî giringiyekê ye. Pêwîst e profîlek wesa jî bo Enqerê bê peydakirin. Abdullatîf Şener balê dikişîne ser îtîfaka akp û MHP'ê û vê hevkariya du partiyan ser opozisyona da tundûtijiyeka bi çalakî dibîne. Seçimleri kaybedebileceği ihtimali karşısında Erdoğan. Îhtîmala ku Erdogan hilbijartinê winda bike. Li ber vê jî car din bi Partiya Gel ya Neteweperwer re anku MHP re ketiye nav hevkariyê. Li vê derê yê girîng ew e ev hevkarî di hilbijartinên pêşiya me de wê Erdogan ser bixe yan ne. Heke Erdogan bi hevkariya MHP'ê di vê hilbijartinê de bi taybetî jî li Estenbolê winda bike, wê gavê hevkariya xwe ya li gel MHP û siyaseta ku bi MHP'ê re dimeşîne wê jêpirsîn bike. Di encameke wisa de Erdogan wê pey îtîfaqên nû biçe. Hilbijartinên şaredariyê 31 ê Edarê 2019 an de dê bê çêkirin. Dem her ku diçe kurt dibe. Qirêna desthilatî û dijraberiyê jî her ku diçe gur dibe. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Mozexaneyeke taybet ji bo peykerê azadiyê li New York biryare sala 2019 vebe wekû rêzgirtinek ji bo peykera bi nav û deng. Di 62 salan de ji 1892 an heta 1954 a xelatiya herî mezin ya ji Fransayê ya bi navê Peykêra Azadiya Ronahiyê dide cîhanê, xêrhatina zêdetirê 12 mîlyon penaberên ku hatine nêzîka Girava Êlîsê kiriye. An niha ji bo rûmetkirina mîrasa Peykêra Azadiyê muzexaneyek nû tê çêkirin. Carekê ku em hatin vê giravê em gelekî hestiyar bûn. Me dît ku mirov ji ber wateya vî cihî li ser çongê xwe rûdinên û digirîn û me jî ev cihê han wek cihekî pîroz hest kir. Her sal çar milyon û nîv geştyar tên serdana Peykêra Azadiyê lê ji ber zerengahiya bi sinor tenê 5% dikarin têkevin hundirê peykerê. Bi çêkkirina muzexane û şanişîna baxçeya nû hemû kesên ku werin serdana Girava Azadiyê ew ê karibin bi kêfxweşî bigerin. Me xwest ku em bi rastî bidin xuyakirin ku ev tevahiya şiyaname me ya mirovahiya û bo parastina ramana azadiyê ye. Her yek serdemvan îro bi şîrovekirinek cuda tê. Ev peykere nûneratiya hewldanên hemî wan kesan dike ku hatine wê welatî û bo wekhevî û birayetiyê têkoşîn dikin. Hezkirina bi azadiyê, lê her dem rêzgirtina li azadiya mirovên dîke. Piştîkî serdaner bi riya dîjîtal li ser kompîtîrê diçin ser meşala peykerê ku 93 metre bilind e, berê dîtina pêşengeha mezin ya di Galeriya Îlham Girtinê gava xwe davêjin hundirê hunergeha peykersaz Frederic Augusto Bartholdi yê Peykêra Azadiyê çêkiriye. Ew hewl nade ku bibe cihê xwezayiyên berê, ew hewl dide ku li pêş binere. Ew hewl dide bibe hendarê xwe, ew cureyeke ji aykona nû ye ku rêzdariyê dide hemû avahiyên li derdora xwe. Tê hêvîkirin ku ev ê Muzexaneya Peykêra Azadiyê di meha Gulana 2019 da were vekirin. Malpera Dictionary.com ku ferhengeka bi zimanê Îngilîzî ye, her sal wişeyeka taybet dike wişeya salê. Jane Solomon, zimanzana Dictionary.com wişeya misinformation anku agahiyên şaş kir wişeya îsal. Wişeya agahiyên şaş hate hilbijartin ji ber rûdanin îsal yên medya civakî ku gelek ji wan agahiyên şaş didan. Malpera Dictionary.com hêvî dike ku di rêya wişeya salê xelk fêr bin, berîne agahiyeka li medya civakî belav bikin, baş hizra xwe bikin gelo ew rast e yan ne. Belê Aram helbet îsal bi taybet me dît ku gelek agahiyên şaş hatin belavkirin di gelek rûdanin di Hollywood de û her wiha rûdanin ku di cîhanê de belav dibûn. Belê yanî rast e yanî hêza medyayê hêza çapemeniyê di seranserê cîhanê de gelek xurt e û dema medya tişkê dikare bike spî, spiyê dikare bike reş. Divê medya vê hêza destê xwe de bizane û û agahiyên welî şaşitîtî de heye yanî negihîjine mirova û wa ji têk ve nebe. Rast e ji ber ku erkekê gelekê mezin e ser medya tu tu wekû dezgeheka medya agahiyeka şaş belav bike ev wekî erkeka mezin e û dibe kêşeyeka meztir ji hindê vca ew dezgeh nema gelek barî tê pêkirin. Belê yanî em hêvî dikin çapemenî vê rixneyê bigire û û karê xwe jî bi cidî bike û ka bila erk wa jî bibe ka çawa agahiyek herê baş, agahiya herê rast yanî bigihîne mirova jî. Temaşebûna hêja em hatîn dawiya bernameya vê heftê jî heta bernama vê bimînin xêr û xweşiyê de. Her şad bin.